Bismillahirrahmanirrahim. Gelin Müslümana eğer emnemrin inşallah Teala roja idi emyan camiye. Kemçün camiye mümkün be em cihoda runin tekbir abdin müşhadsi Resulullah ra aleyhissalatu vesselam ra salavat abdin gelin Müslümana. Hinek insanı meteyn camiye hatta ne kuradbin diçin li telefona xod nerin yaxud bi dora xura haber dedin. Ama nişan nekin gelin Müslümana. Roja ide, roja kefiye, roja duaya mümkün be em duy zaman da şura dua jî bikin, ji merve xura dua bikin, ji nexweş ra dua bikin, ji birîndar ra dua bikin, ji deyndar ra dua bikin gelin Müslümana. Gelin Müslümana piştik melmeş kir, em bi destê hev bigirin. Em bi destê her insanê bigirin. Hinek insan hene tên camiyê mekî ji rojî girtine ama li camiyê bi destê hinek insana nagirin. Eğer ku destê hinek insana negirin demek ki ev insan nizanin ki ku mehkî ji bo çi boş ne tîmane birçîmane gelin Müslümana. Gelin Müslümana ku em camiyê derketin mezarlık nêzî merva bin em hen ziyareta mezela em jana Yasînekî bixwînin. Eğer ku êk Yasînê nizamin bira Fatihekî bixwînin gelin Müslümana. Piştî em ser mezela hatin eğer gund be, eğer bajar be em mala bigerin. Ek xet nikar be bigere muhakkak bajar be, li gund be, biral ihtiyara bigere, biral nexweşa bigere. O özellikle hinek insanına bi maha kes derêwan venake. Hemen derêwan insana vekin em talabat ajam bikin gelin Müslüman. Em kêfan bînin. Eğer ku em kêfan bîn inşallah Teala Xuda Teala jî kêfa me bîne gelin Müslüman. Gelin Müslümana roja îdê diye iyiydi, si iyiydi, çar iyiydi, indi kinge merif pe gihişt. Eğer kul bajarı merif huzur evi hebe, o çocuk esirgeme kurumu hebe, muhakkak emerwan ihtiyara ziyaret bikin, em daima bisin, emerwan sebiya ziyaret bikin, em keyfan binin, em keyfan bin Rabbi alemiş inşallah Teala keyfan bine. Gelin Müslümana, malum kutbe rojiti, roja avul hatta roja paşi, herkes gora hali xu, madiyata xu, masraf dike. Bro çavqola dikeve, baklava dikeve, xwarna dikeve, goşt dikeve, dinit biz evari bixim. Heftekî dimîne ji îdê re planê îdê çêdike, ji xwe re, ji mala xwe re, zarokê xwe re, cilla, sola filan disîne. Heta hinek jî planê tatilê dikin emerin ku derê. Ama hinek insanê me, ma du dûrma wan xweş e jî, roja îdê şekerê sebiya ayrî didin, ê zilama ayrî didin. Gelî Müslümana şo îd, îda zaroka ye. Zarokê mehekî dimîne dibe kingê êde, kingê êde. Heftekî dimîne dibe kingê êde. Rokî dimîne ji xwe re poşetkî xweşik tîne êvarê dixe ber serê û dibe sibê ez ê vî poşetê ji xwe re şekera to bikim. Serê şeveqê bi kêfkî radibe diçe digere li mala, diçe derî dixe nere di tepsîl birin. Tepsîkî şekerê mezin e, tepsîkî şekerê zaroka dayîne serê xweyê malê ku çav pê dikeve ku sebî ye. Tepsiya şekerê sebiya tîne deberê vî insanî vî sebî stîya xwar dike, radike şekerkî diçe. Gelî Müslüman roja îdê em wan sebiya stîya wan xwar nekin gelî Müslümana. Yani ferqa şekerê sebiya û ê mezina bira hebe çil pêncî baxme başqa tune ye. Xwedê zanî ku me çiqa meselê bike ji roja ewil heta îro gelî Müslümana. Em şekera aynî bisînin, ê sebiya jî em aynî bidin wan, ê zilama jî em aynî bidin wan. Em kêfa ziwan sebiya bin inşallah Teala di maşere da Rabbi alemê jî kêfa me bîne. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de.